Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye daxwaz ji HSD û aliyên Amerîkî kir sînorekî yekcarî ji revandin û binpêkirinên PYD'ê re dînin û hemî girtî û revandiyan serbest berdin. Di daxuyaniyekî de Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye ragihand, Çekdarên PYD'ê Mihemed Şêx endamê Desteya Cîbicîkar ya Şepêlê li ser karê wî li Dirbêsiyê revand. Berev cihekî nediyar ve birin. Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriya di daxuyaniya xwe de revandin û desteserkirina endamê xwe û hejmarek çalakvan, siyasetmedar û mamostayên Kurd ji aliyê PYD'ê ve şermezar kir û got ku ev kiryar ji dema hatina balyozê Amerîkî ji deverê re bi awayekî birêkxistinkirî têne kirin û daxwaz ji HSD'ê aliyê Amerîkî kir ku sînorekî yekcarî Ji van binpêkirinan re dînin û hemî girtî û revandiyan jî serbest berdin.